27 سالڤەگەرە وەفاتە هونەرمەندی ڕۆژئاوای کوردستانی محەممەد شێخۆ li kampa Kawragozkeya penaberên Rojavayê Kurdistanê çalakiyeke berfireh hat li darxistin. Amadekarên çalakiyê dibêjin gobîranîna Mihemed Şêxo erkekî niştimaniye û li ser milê her Kurdekî ye. Wekû kesekî gobû qutabxana hunermendiyê li her çarparçeyê Kurdistanê em wekû rêxirawa darberûya rewşenbîrî bû medît wekû erkekî serma vê bîranînê ya 27 sal vegerayî nagê em li dar bixin. Di çalakiyê de du komên folklorî hazir bûn û bi stranên hunermend Mihemed Şêxo ew bi bîra xwe anîn û bi gotina wan Mihemed Şêxo dibistaneke hunerî bû. وەک محەممەد شێخۆ مەدرسە نژمەر مەدرساکی پر مەزن واز بهێوی من ئەستنی چ کەسێک گۆتجی لێ بدە بسڕیا محەممەد شێخۆ بەنەگەرە وەڵا خوازم بێژم ڕەحما خۆدێ لێ بێ وسگەلێکیژی حەز دکم و دەنگیژی زۆر خۆشە و محتەرەمەیژی بەشداران divê rojê de hestên xwe anîn ziman û bi gotina wa hezkirina wa ji Mihemed Şêxo re sal bi sal zêde dibe û ew ê her û her jê re wefadar bin. والله أزقلك بركتهم وكاكل جبن نوك عاملين وهاختي بريني ما نوتكي أم قلك سباسي عيدكن وخذ تعالى عفوكي وبرح ما خبيخي قلك حشتكن قلك ناي حد وحسيبها Mihemed Şêxo bi stranên xwe bû simboleke strana Kurdî û stranên wî bûne mîna sirûdên netewî û li her çarparçeyê Kurdistanê belav bûn. Penaberên Kawragozkê bi komên xwe yê folklorî karî bûn tabloyeke hunerî ya ciwan di salvegera wefata wî de pêşkêş bikin. Tevî koçberî û penaberiya xelkên Rojavayê Kurdistanê lê hezkirina wa ji hunermendê wa re her û her di dilê wa de ye. Xelkên kampa Kawragozkê di roja bîranîna hunermend Mihemed Şêxo ew bi stran û sazên wî bi bîra xwe anîn. Aştîtî Şêrûdaw, kampa Kawragozkê.